Bi boneya sedsaliya damezrandina bajarê Qamişlo Komîna Şêwekariya Kantona Cizîrê komxebatek hunerî li dar xistibû. Piştî pênc rojan komxebat bi dawî bû şêwekar hatin xelatkirin. Bi heman boneyê navenda yek par çalakiyek hunerî li dar xist. Di xelatkirina şêwekaran de Rêvebera Herêma Qamişlo Cîhan Hesam, Fermandarê Lîwaya Qamişlo Luqman Xelîl amade bûn. Cîhan Hesam di xelatkirinê de axivî û diyar kir ku her kes bi rêbazê xwe dê sedsala nû wê diyar bike divê mîrasek xweşik li dû her kesî bimîne. Her wiha Fermandarê Lîwaya Qamişlo Luqman Xelîl jî daxwaz kir ku her kes Di vê demê de bi derfetên heyî bajarê xwe xweşik bike. Navenda yek par a çand û hunerê bi boneya sedsaliya bajarê Qamişlo çalakiyek hunerî li navenda xwe li dar xist. Hejmarek hunermend, rewşenbîr û kesên eleqeyê din xebatên çandî û hunerî beşdar bûn. Destpêkê belgefîlma Mafekî Biçûk ku ji aliyê yek par ve hatiye çêkirin hat pêşandan, piştre muzîkjen Kawa Kalê li bilûrê da. Peyvekî sedsaliyê wisa normal gerek em derbas nekin. Ji bo wê ev girêdayî me teva ye. Yanî me sedsalî pîroz kir lê yanî sedsaliya nû ê çawa bê. Ji bo wê her kes ji me gerek ji bo sedsaliya nû basma xwe deynê. Watedarek maneyê di dîroka me de û ji me re jî rojekê pîroz e. Di sedsaliya Qamişlo de gotin bi tirê nekirine, meriv çi kesî bixwaze îfade bike. Feqet her kes bi berhemê xwe û bi îmkan û derfetê ku ava kirî û xwestî xizmetê bike di van rojan de ev jî dibe basekî ya tekoşîna me û rastî em çi kesî bikaribin pê bajarê xwe ciwan bikin. We ji bo sedsaliya Qamişlo çêkir destê we sax be her bijî. Ev tablo das e. Hunera jina kurd.